Krîza Sûrî neh sal li pey xwe hişt û derbasî sala deha dibe. Hîn jî çareser nebûye. Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê herêma herî bi ewle û aram bû. Lê êrîşa nehê cotmeha 2019 ne aramiya herêmê xiste nava metersiyan. Rûsya jî weke aliyekî gerantor derbasî herêmê bû. Soz jî dabû ku roleke siyasî di navbera Rêveberiya Xweser û rejîma Sûriyeyê de bilîze. Lê Rêveberiya Xweser dibêje Rûsya tu hewldanên cidî ji bo dan û stendinan nekiriye, armancên wê yên cuda hene, divê helwesta xwe zelal bike. Ev mijulayê ku Rûs dixe vê mijarê de yê ku tam hewl nade ku ji bo diyalogek pêş bikeve, hesabatên xwe cuda hene li gel Tirkiyê, li gel Îranê, li gel Şamê xuya dike ji bo wa hesabên xwe jî bi wa aliya re xerab neke, bi wê bi derengî dixe ya de jî di vê derbarê de gavên cidî navêje. Yanî weke ku tê payîn Wê Rûs jî di vê demê de wê pir gaveke cidî di vê derbarê de navêjin. Çimkî li milekî Şamê û Anqerê tînin cem hev de û ev jî dêlikî baweriya me zeîf bibe di milê dîtir de wê çawa rêvebiriya xwe ser wî Şamê bînin gel hev. Ji bo wê jî tê xwestin kî di vê mijarê de jî helwesta Rûsya zelal be ku heqeten di vê derbarê de roleke girîng bilîze. Ne tenê Rûsya, rejîma Sûriyeyê jî Tu gav ber bi çareseriyê ve neavêtiye. Tevî ku Rêveberiya Xweser çendîn caran jî daxwaz ji rejîmê kiriye da ku li gel wê bigihêje lihevkirinê, lê rejîmê deng ji xwe neaniye. Rêveberiya Xweser nêzî 30 ji sedî ji xaka Sûriyeyê kontrol dike. Ji rejîmê dixwaze ne tenê li partiyên Kurd guhdar bike, divê li gorî berjwendiyên 5 milyon mirov li herêmên Rêveberiya Xweser dijîn tevbigere. Herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê 5 milyon însan tê de jiyan dikin. Kurd, Ereb, Suryan her wiha gelek pêkhatî hene. Ev herêm bi hev re tê îdarekirin, projeyek hevbeş heye. Hemû gelan, pêkhatiyan li vê derê bi hev re qurbanî dane, ev herêm ji terorê rizgar kirine. Ji bo wê jî divê kî çareseriya li vê herêmê mesela Kurd û hemû pirsgirêkên pêkhatên dîtir di nava hev de di çerçeva rêveberiya xweser de bê çareserkirin. Ê ev tê watê ku rejîm dixwaze Kurda qut bike ji Ereban û ji Suryanan û bi tenê tenê bi vî şeklî bixwaze kî Kurda lewaz bike, Ereba jî lewaz bike û her wiha li dawiyê şert û mercê xwe li ser her kesî ferz bike û bê ku biçê çareseriyeke siyasî heqîqî. Neh sal ji xwînê û wêraniyê li Sûriyeyê hîn jî têr nebûne. Çarenivîsa herêmê ber bi ku ve ye, kes nizane. Aliyên gerantor ku destwerdanî Sûriyeyê kirine roj bi roj aloziyê kûrtir dikin. Her yek li berjwendiyên xwe digere. Siberoja herêmê jî dûrî xewn û hêviyên gelê Sûriyeyê winda maye.